Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 29 Gulanê 2025 pêncşem li Brukselê saet 11 li Amedê 12 gudarên hêja me nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo. Qaramus Ji bo yekitiya neteweyî em ê bi dil û can bixebitin. Hevserokê KNK'ê Ahmet Karamus têkildarê Rojava Kurdistanê ji ANF'ê re axifî û behsa xebatên xwe yên pêşerojê kir. Karamus di axaftina xwe de bal kişand ser van xalan. Kurd li gel nearamiya li herêmê bi avaniya xwe ya rêxistinî bi berpirsyarî radibin. Di demeke bi vî rengî de yekitiya Kurdan gelekî girîng e. Em zanin ku ji bo parastina nirx û destkeftiyên gelê Kurd stratejiyeke nû lê pêşiya me ye. Rol û mîsyona KNK'ê li welêtê û li qada navneteweyî de zêde bûye. Rêvebiriya ku niha hatiye hilbijartin xwedî vê berpirsyariyê ye. Banga Rêber Apo ji bo KNK'ê gelekî girîng e. Ev bang mîsyonekê dide ser milê KNK'ê. Rol û mîsyona KNK'ê ev e ku li çar perçeyên Kurdistanê yekitiya siyasî û civakî ava bike. Eger Kurd yekgirtî bang li li raya giştî ya cîhanê bike wê dikaribin destkeftiyên cidî bi dest bixin. Di vê demê de ji bo pêkhatina Yekitiya Neteweyî ya Kurd em ê bi dil û can bixebitin. Çalakiya nobetê ya li Wargeha Penaberan a Şehîd Rustem Cûdî Mexmûrê di bîstê Tîrmeha 2023 de Ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo dest pê kir. Çalakî di roja xwe ya 678 de bi koma 133 dewam dike. Nobet li saziya cîwanan bi beşdariya xelkê wargehê dewrî koma nû hat kirin. Di dewrgirtinê de li ser navê koma 132 yan Leyla Arzu Îlhan axivî. Yekane riya xilasiya ji kaosa di nava civakê de bi destê sîstema desthilatdar hatiye avakirin, xeta Rêber Apo, perspektîfa Rêber Apo ya civaka aştî û demokratîk e. Em jî li ser vê perspektîfê bikarin li derdora paradîgma Rêber Apo xwe rêxistin bikin. Dema ku me xwe rêxistin kir, Me xwe azad kir, me karî em desthilatdariyê di hundirê xwe de, di mejiyê xwe de li ser xwe bişkênin, wê demê em ê bikarin azadiya fîzîkî ya Rêbertî jî mîsoger bikin. Divê astengiyên li pêş mafê hêviyê rabin. Endama Komeleya Hiqûqnasên ji bo Azadiyê OHD parêzer Eylül Ozgül Tekîn derbarê mafê hêviyê de axivî. Eylül Ozgül Tekîn da zanîn ku muhabeta giran cihê darvekirinê girtiye û got, Piştî anîna Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan cezayê darvekirinê hatiye rakirin û wiha got, Pêvajo endametiya Yekîtiya Ewropayê de tahûdên Tirkiyê hebûn. Di çarçoveya tahudan de darvekirin hat rakirin û cezayê muhabeta giran hat. Lê di aliyê Tirkiyê de sererastkirinek nû nehatiye kirin. Herî dawî Konseyê di 2024 an de ji bo Tirkiye van sererast bike dem da Tirkiyê. Ev mijar bi birêz Öcalan û girtiyên din eleqedar dike. Yek ji aktorên vê pêvajoyê Abdullah Öcalan e. Ji bo pêvajo bi awayekî baş bimeşe divê ji mafê hêviyê fêde bigire. Ev jî tê wateya ku astengiyên li pêş pêvajoyê wê yek bi yek ji holê bên rakirin. Di vî alî de ez daxuyaniya Wezareta Dadê ya ji bo girtinê girtiyên nexweş bi nirx dibînim. Wekî hiqûqnas hiqûqnasekî dibêjim ku di aliyê zemîna hiqûqî de berpirsyarî dikevin ser milê berpirsyariyên ku dikevin ser milê me hene. Çi bikeve ser milê me em amade ne ku bi cih bînin. Meclîsa Malbatên Şehîdan a bajarê Dirbesiyê ji bo gerîlayê HPG'ê Yasîn Elî bi nasnav Ebbas Baran merasîm li dar xist. Ebbas Baran di şeşê Çileya 2025 an de li herêma Zapê şehîd bû. Merasîm li ber mala malbatê bi rêzgirtinê dest pê kir. Bi sedan şêniyên bajêr û endamên sazî, meclîs û komînan beşdarî merasîmê bûn. Di merasîmê de ji rêvebirên Meclîsa Malbatên Şehîdan Hewlêr Kobanê axifî û sersaxî ji malbata şehîd re xwest. Endamê Meclîsa Leşkerî ya Amûdê Berxwedan Amûdê jî diyar kir ku bi hezaran ciwan li çiyayên Kurdistanê destanên lehengiyê nivîsandin. Li ser navê malbatan şehîd apê wî Xelîl Elî jî axifî û ev peyam da. Piştî axaftinan belgenameya şahîd şehîd hat xwendin û radestî malbatê hat kirin. Ev salê dirêj e, fikr û romanê Seroketê bi şehîdên fedaî ê ku bê berjewendî, bê ku bikevin hesabên şexsî ku berê xwe didin li hemberî dîktatorê, li hemberî zaliman. Di nava vê hereketê de ji bajarê Dirbêsiyê, ji bajarê leheng û qehremana Şehîd Ebas berê xwe da çiyayê azad, li hemberî dijmin şerekî bêhempa da meşandin. Gerîlatî qehremanî ew jî bi tekoşîna û keda Rêber Apo ye. Gel bi xwîn em were şehîd. Mirov bi vîna xwe dikare ji her astengiyê bibore. Endamê Federasyona Gaziyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê Barîn Kobanê têkildarî tekoşîna xwe ya jiyanê û rewşa heyî ji ANF'ê re axivî û got, Dema min perspektîfên Rêber Apo yên ji bo gaziyan xwendin, ez pê hesiyam ku gazîbûn yan jî birîndariya fîzîkî ti carî ji bo tekoşînê nabe asteng. Mirov bi hêz û vîna xwe dikare her astengiyê berteref bike. Ji bo kesên ji bedena xwe perçe dabin jî eger bixwazin dikarin gelek tiştan bikin. Ti astengî nikarin li hemberî hêza mirov raweste. Ya girîng ev e ku mirov di aliyê zîhnî û hestan de xwedî hêz be. Hêza mirov dikare ji her astengiyê bibore. Barîn Kobanê herî dawî got, Dema ku mirov baweriya xwe bi xwe bîne dikare kar bike. Tekoşîna Rêbertî mîna Rêbertiya me mînak e. Em weke gaziyan erkdar in ku ji her kesî zêdetir bibin xwedî tekoşîn û kedeke mezin. Dayika Aştiyê Zekiye Ayhan jiyana xwe ji dest da. Dayika Aştiyê Zekiye Ayhan di 12 Gulanê de li navçeya Siwêrega Rihayê di qezayeke trafîkê de bi giranî birîndar bûbû û ev rakiribûn nexweşxaneyê. Ayhan piştî 16 rojan li nexweşxaneyê doh jiyana xwe ji dest da. Cezayê dayika Zekiye Cenazeyê dayika Zekiye wê di 29 Gulanê de ango îro li goristana NATO ya li Siwêregê were veşartin. Keça dayika Zekiye Yildiz Ayhan Zekiye di sala 1991 an de tevlî tekoşîna azadiyê bû û di sala 1995 an de şehîd bû. Kurê wê siyasetmedarê Kurd a Îbrahîm Ayhan jî di sala 2018 an de ji ber krîza dil jiyana xwe ji dest da. Dayika Zekiye yek ji dayikên aştiyê bû û bi salan piştgirî da tekoşîna zarokên xwe. Li Îdirê du xwişk hatin qetilkirin. Li gorî agahiyên hatine bidestxistin li Îdirê li gundê Hacî Axayê di navbera hevjînê xwişkên hev Elmas Çakmakçî 52 û Hatûn Çakmakçî 60 de ji ber nakokiya erd nîqaş derket. Piştî bûyerê zilamên bi navê Mehmet Çakmakçî hat gund û her du xwişk qetil kirin. Cenazeyê jinên ku hatin qetilkirin birin Nexweşxaneya Dewletê ya Îdirê û ji bo girtina Mehmet Çakmakçî jî lêgerînan dest pê kir. Li Wanê turnuvaya futbolê ya Sirri Sureyya Önder hat destpêkirin. Şaredariya Artemêtê ya Wanê turnuvaya futbolê da destpêkirin. Dê turnuva sê hefteyan bidome û 44 tîm tevlê bibin. Pêşbirka ewil ya turnuvayê doh di navbera tîmên jinan de hat lîstin. Gelek parlamenter, hevşaredar û endamên rêxistinên partiyên siyasî amade bûn. Hevşaredara Artemêtê Rabia Başak Koç axifî. û Sirrî Sureya Önder bi bîr anî û got, Kedkarekî aştiyê bû û wan jî navê wî da vê tûrnûvayê. Piştî axaftinan tûrnûvayê dest pê kir. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn dem baş.